Dewleta Tirk a dagirker da ku vîna ciwanan têk bibe û civakê pûç bike, duh navenda Encûmena Ciwanan a Minbicê hedef girt. Li gorî agahiyan di encamê de gelek kes birîndar bûn. Têkildarî mijarê, endamê Encûmena Malbatên Şehîdan a bajarê Reqayê Serbest Kurdo diyar kir ku armanc ji hedefgirtina navenda ciwanan bê îradekirina civakê ye. Dewleta Tirk dixwaze ciwanan armanc bigire. Ev bi xwe êrîşekî ne exlaqî ye li ser milet û Bakurê Rojhilatê Sûriyê giştî. Em bi xwe wek malbatên şehîdan, wek endamê saziya malbatên şehîdan em vê êrîşê şermezar dikin. Her wiha Rêvebera Ofîsa Perwerdeyê ya PYD'ê li Reqayê Necah Mihemed got, Ji ber ku ciwan pêşeng in û civakê bi hêz dikin tên hedefgirtin. Dewleta Tirk li navendê ciwana şoreşger dixe ji ber ku civana şoreşger bangîna bangîna civakê. Em dibêjin Û ku çiqas xwîn me de hebe û ezîmet û quwet û îradet em ê erdê xwe bistînin û em ê ezîmetê xwe jî bisekînin û em çiqas şehîd bidin û em dibêjin ji Tirkiyê re ne şebîbeke ku yek şehîdek bide em ê bîsta jî bidin. Li hemberî hedefgirtina navenda Encûmena Ciwanan a Minbicê, hêrsa ciwanên Bakur û Rojhilatê Sûriyê mezin dibe û tekezî li ser domandina xeta têkoşînê dikin.